ji penaberên Rojavayê Kurdistanê ên piştî serhildana 12 avdarê sala 2004 li başûrê Kurdistanê akincî bûne, 300 zarok hene an piştî 2004 ji dayîk bûne, an duê salê de hêd nav pêçekê de bûn. Wate nifşeka Rojavayî ye, Rojavayê Kurdistanê bi çavan nedîtine. من چاره نقامش لو ندیر که یک واژه سوری ندیده ات خوازه ای وقتم هاتی نفیده بابیمش مرا بحثت کرد گو کومن تجاره و در ندیده ات خوازم بزفرم واژار خوص مقامش لو ببینم بس نکارم چون که چما قطافخانه دازا چهار از ویدیمه جبر انتفاضه قامشلو قالك بنيدار وامجي مجبوره من فيديش بلا ريم ديرك نقامشلو متدار نديتنا عندي ورجي ام هاس هاخت خواك ابراهيم هبي شغل صار كي ما نيدا معيشن لا سي چينا بيمگي Penaberên 2004 her yek jiwan di serhildana Qamişlo de serpêhatiya xwe heye. Royarê Tirbespiyê, dayika wî, xwîşk û du birayên wî ji girtiyan bûn. Emîna ya niha koça dawî kiriye 65 salên wê nebûn rêgir ber ewlekariya hikûmeta Sûriyê de got wê bigirin û sê rojan di lêpirsînê de dimîne. دوی دمê de li Tirbespiyê xort duê demê re dersûn derketibû ser şerayê tilî dan û çîk dan û kurdewarî û bijî ji were xortên Kurdistanê û xortên Rêvaza Barzanî wî rengî hene diya min bûyê tehmê hate girtin. Tehma wê ne eno tu tilîliyên Kurdî te dide. Diya me girtina wê ne tilîliyên Kurdî ne ji ber got û sûretê ev tehmeke dî jî hate pêrekirin. Sûretê bi sûretên Beşar qetandiye. Serhildan ji yarîgeha yana cîhad dest pê kirbû. Dema lîstikekê navbera yaneya navborî û Fitûwê de. Got jemawerên Fitûwê li gel polîsên hikûmeta Sûriyê hêr ji ser cemawerên cîhad kirbûn. Ev bûyer mûma serhildanê li hemû Rojavayê Kurdistanê û deverên hebûna Kurdan li Sûriye û Ewropa pêxist. Ahmed Cemîl Bekir yek ji wan çalakvanên got 16 rojan tê girtin û ji eşkenceyê tê veguhestin bo nexweşxaneya Muştehid li Şamê li wir bizîşkekî Kurd wî reha dike û Ahmed dermankirina xwe li başûrê Kurdistanê bi dawî dike. ما شبكن شنقن ما بيس المدينة الجامعية طلابة مظاهرة كريا مظاهرة كرنا وما بيس إنه تقوي مظاهرة كي ورن حتى ساحة أموين احتجاج ما قوم هزار أبجي ورن شما أم خلقي زرافة أمجي ناشن الويد أمي بقينا هدول ساحة أموين أم شون درب ويدا نيفا هانا نيفا ربوي النيفا ربوي دا أمني أم قرتن Li komelgeha Qamişlo li domî 130 malên penaberê 2004 hebûn. کردستان آمین بس بین علينا بس كله دردا جبكتينا كاتا كنجي تابم مجرينا Niha pêncî mal ciwan li Ewropa koçber bûne. Her wiha li kempa Miqbilê heftê û neh mal bi cih bibûn. Lê ciwan jî çil mal koçberî Ewropa bûn. Zêdetirî nîvê wan xêzanên got di 2004 del başûrê Kurdistanê koçber bibûn, berê xwe dane welatên Ewropî koçberiyekê din. Kesên mayî jî her tenê bo wan maye got behsa bajarê xwe û bîreweriyên xwe bo zarokê xwe bikin. Pêşawa Behlewî, Rûda û Kempa Miqbil.